Siyaseta îstifzazî ya Qesedê û PYD'ê li ser navçeyên sînorî çi şirove di destpêkê cîrtêr kirin bikin. Spas. Serçavan. Bi rastî yanî ev kêşeya navbera Tirka ew dewleta Tirkî û Qesedê û muşteqatê wê de, edreyê wê de bûyî ciyek yanî sînaryekî mumil berdewam yanî xelk jê aciz bûne bi rastî. Muşkila destpêka ku hebû Doma yek wê nebû. Muşkile yani baya bi rastî. Lê yani wextê ê mutabi meselê bineri em bînin aliyê Tirka bi dewleta Tirkî bi meşruakî wê heye hundirê kêşeya Sûrî de û PYD û Lebazên wê, destên wê bûne şemaayekê ew jiyan em bêjin bûye mehanakê bi karê xwe û siyasetê xwe çewt û teserrufat û ewê xwe ê ne şer'î carekê ne ji berşewendiya miletê Sûriya dû taybet miletê Kurd. Welatê me carekê ideolojiya xwe yî ne. Yanî bi bi xwe di vê demê de ev kiryarên xwe yên îstifzazî em bêjin zêde kirine. Armanca Qesedê û PYD'ê di dema niha di dema ku xaka Tirkiyê dike armanc çi yê binerîna te? Belê. Heta çi radeyekê bi van kiryarên xwe em bêjin mewqif yan jî helwêsta Tirkiyê ji bo encamdana operasyona xwe bihêz dikin? Ewe ji xwe wextê em bêjin çi amanca wan e, amanca wan girêdayê amanc xêrî wan in. Yanî xelekek heye we divê te kerem kir mesela divê divê wextê de divê wextê anha de ev tevgera han û ev bezuleza wan çêbû ev teheruşatê çêdibin piştî hevdîtina Tehranê. Yek. Piştî hevdîtina Serokê Tirkiya û Serokê Rûsya du. Nerîna min de yanî meşrûeke projeyeke dixwazin destwerdanek di çê bikin il qirara a a nêvdewletî a 2254. Dixwazin mentiqê nav hevdû de cemaeta Soçî dixwazin mexarica jê re bibînin. Evaya hinekî biçe fîrbûn nerînê de divê em li ser bisekinin. Ema ev ev tevger ber hilûl nadidire Ber bi mexaric nadidire. Ew mexaricana carekê Tirkiye jê mistefîd e, carekê ew jî jê mistefîd e. Di fêdê xwe de û di berjewendiyê xwe de digihên yek nuqteyê. PYD divê milet bi xwe bigirêd. Uslûbê xwe yê leşkerî, eskerî, istifzazata, meşakila. Qewetê eskerî derbasî mentiqê bike û nehêle milet û hereka siyasî, emûmê hereka siyasî di hundirê Sûriya de yan jî mukewînatê siyasî ê îro li ser saha Sûrî em ê tev de wek Encumena Kurd û wek Îtîlaf em dixwazin yanî hilûl nabibîn, mexaric nabibîn, em ji vê ezemê xelas miletê xwe ji vê ezemê xelas bikin, berê me din ezematnî kûrtir û zehmettir û lêkdayîtir. Tirkiye jî bi nefs il weqt berjewendiyê xwe pêk têne yanî çi ser asta diwelî bi, çi ser asta iqlîmî bi, çi ser asta daxiliya xwe û ehdaf û meşakilê xwe û kêşeya hundirê Tirkiye de, çi jî li ser haleta Kurdistanî bi. Yanî munakesatin evana giş meşarî'in pêk tên hevdû dikemilînin. Her du sîra hevdû dikemilînin. Baş birêz te got ev kiryarên îstifzaziyên Qesedê piştî lotkeya Tehran ji xwe dest pê kir û ev ev êrîş hatin encamdan. Nerîna te ev siyaseta Qesedê ya ku niha girtiye ber heta çi radeyekê xizmeta Îran dike bi taybetî ku di lotkeya Tehran de Tehran razî nebû ku Tirkiye êrîşî Til Rifetê bike. Belê bêguman yanî yanî tewazunek di navbera siyaseta Tirkî de û a Îranê de û a Rûsa de. Û mexrec di qenaeta min de nerîna min de. Mexrec ji PYD'ê re tune ye. Yek ji didwayê ne sisê tune ne. Ya wê xwe bavêje hemêza nîzam wek tefahumatê hatine kirin ji destpêka meselê de. Ya jî wê vegere vegere dergehê kurdayetiyê. Wê vegere qediya kurdî, hadina xwe kurdî. Û eva ya gelekî lê zehmet e ji ber wek tiştê em lems dikin û karê wê, neşatatê û çalakiyê wê ne ev ne di bala wê de ye. Tenê berê wê din nîzam bixwaze nexwaze. Berîdana nîzam, berîdana nîzam yanî vegera îtîfaqiya Adanayê ye 98. Webitalî Tirkiye amancê xwe wê pêk bîne wê dîsê ê te'delê bê wê hereka kurdî bi birastî yanî ê me wê tevgera kurdî wê te'del me bê. Ji ber wilo yanî ana berî du deqa Erdogan dibêje ê me em nîzama Sûrî sqata nîzama Sûrî naxwazin. Ew dibêjin em giringiyê didin yekperçebûna axa Sûrî. Dibêje perçebûna axa Sûrî em qebûl em nakin û em naxwazin. Bes heqîqet em vegerin yanî emna qewmî dewleta Tirkî di hidûdê Sûriya de ya di hundirê Tirkiya de. Bi rastî yanî em vegerin mesailê emnê emna qewmî Ewlekariya netewî a Tirkî hundirê Tirkiya de ye ne PYD tenê girêdayî miletê Kurd miletekî berfireh û firawan e karin yanî qedayê xwe ev dewletê em di nav wan de Kurd di nav wan de karin qedayê xwe gelek hêsanî çareser bikin. Yani piştî ku behsa nêzîkbûnê di navbera rejîm û Tirkiyê dihat kirin niha Erdogan dibêje em giringiyê didin yekparçebûna xaka Sûriyê û bila rejîma Sûriyê bizanibe em li gel vê yekê ne yan jî çavê me ne li kontrolkirina xaka Sûriyê ye. Ji ber çi yani niha ev lêdvan ji alî Erdogan û serkirdeyên Tirkiyê derdikeve? Bahoriya min de yanî ev ya ne ji ne îroyê ev gotin û ev reyî ne ji îro de ye ji roja roj de ye. Erdogan 2082 bû ber çavê me ye. Erdogan hêrîşa xwe yî a buharê a rebîî ser Qendîlê çêkir. Beşar el Esed ê reqem yek bû ê got ku ev terorîst in divê qeda ser wan bê kirin. Ê baş yani çi di hevkêşa siyasî ya deverê de hatî guhertin heta ku niha ev pêşveçûn û pêşhate çêdibin û ev lêdwan derdikevin birêz? Tu guhertin çênebûyî. Yani em meselê vegerîn bidayatê wê û nihayatê tu guhertin çênebû lîskek dewlî ye. Lîskek dewlî mecmûa ku ji berjewendiyê duwelî sîraa Rûsa Amerîkana, sîraa îqlîmî a Tirka a Îraniya a mey daxilî mukewînatê sîraa di navbêna îdeolojiyatê şofînî de û îştirakî de û demokratî de û netewî de yanî lîskek ev lîskaya kes nizane berê li kî derê di çarçewa Siyaseta em ê bêjin siyaseta Amerîkî de a dewlî de yanî di wê ewa navê dikin el fewda el xelaqa. Di wê çarçewê de yanî ne Tirkiye zanî çi dike welakin her yekê dewra xwe eda dike. Her yekê li gor nerîna xwe kêşeya Sûrî dinerin û bi talî mesalihê xwe tê de teqdîr dikin û li gor wê tevliba xwe dikin û hereka xwe dikin. Belê. Nerîna te sînaryoya pêşbînîkirî. Wê çi be di pêşerojê de? Çaranivîsa navçeyên Kurdî eger rewş wiha ma û eger ev kiryar berdewam kir, eger tu helwêstek Amerîkî derneket, çara bilez çi ye? Baweriya min di yanî Amerîkî ser xetê ne bes bêdeng in birêz. Helûla naxwazin. Rûs ser xetê ne wek wan pêk nayê. Tirk li ser xetê ne nikarin helûla deynin. Îran tê de ne nikarin helûla. Ev du dewelê zilhêz in ê xurt in. Nikarin yan naxwazin. Naxwazin çareserî. Nikarin. Amerîkan tenê karin ew jî naxwazin. Ev yê din nikarin. Ne Îran kare çareseriyê bike, ne Tirkiye kare çareseriyê bike, ne Sûriye kare çareseriyê bike. Tenê mifta kilîta Mişkilê û kêşeyê destê Amerîkana de ye û Amerîkan va em le misir dikin tedî em dibînin yanî tu mewqifê xwe nadî xuyakirin ji vê kêşeya di navbera Tirkiya û Sûriya de heta vê nêzîkaya bi Tirkiya nîzamê Sûrî dikin. Zor spas ji bo birêz Reşad Silêman serkirde di Partiya Wekeviya Demokrata Kurdî li Sûriyê îro tu mêvanê me bû ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim. Zor spas.